ایوال باش تماشاوانên hêja hûn xêratin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên çapel medyayê. Temaşevanên hêja îro jî dîsa em ê bûyerên sporê ya cîhana Kurdan û ya cîhanê bi du şîrovekarê me hêja re binirxînin û wan maçên wan analîz bikin. Îro mêvanek me taybet heye ji Amedê. Berî em dest bi bername bikin, wan bidim nasandin bi rê Serkan Delîdere, şîrovekar û nivîskarê rojnameya Evrenselê. Kêk Serkan, bi xêr hatî. Xêredar bin Kêko. û wek hergav Elî Fikrî Işık jî dîsa bi me re ye. Berî ez dest gotin bidim Kêk Serkan, Kêk Elî Fikrî Işık îro guhertinekî li ser te heye, xêr e, çi ye ew? Te forma dal Kurdê li xwe kiriye? Heya name te war nedîtibû? Dibe çi libasê min zavetî ye. Ez bence vî libasê bû. Rastî ez gelek hevxweşim. Rek roja hat jî ez gelek hevxweş bû. Yani meriv xwe mikur were neyê dibe ya nabe lê ez ê dîsa bêjim ku kî çawa fêm dike bira fêm bike. Rastî ji hewqa sal e ez li ser tîmên Kurdan dinivîsînim. Heya îro ev forme yekane û pêşî ji me re hatiye diyarkirin loma qedrê wê pir mezin e. Ji xwe ez alîgirê dal Kurdê me bi dil û can çawa ku ez alîgirê Amedsporê bibêje. Vê formê min pir kêfa min anî. Ez gelek spasdarim û mala wan ava Dal Kurd Store. Yani êk ku ji me re şandine jî bi navê Dal Kurd Store şandine. Dal Kurd Store ya li welat yan li İstanbul ji ku şta şandine? Keko wallahî di Instagramê de ji min xwestin piştî ku xwestin min got yaw ji bo Xwedê ka navekî ji me re bêjin. Ev camêr kî ye? Kî vê camê tîye dike? Ez dixwazim bi navê wî spasiya xwe pêşkêş bikim. Min kir nekir kesê nav neda min û nizanim stora ya yani Yani Kurdistanê min merak kir acaba li Diyarbekir, li Amedê yan li İstanbolê yan li Stockholmê min wî merak kir yani. keko ez jî navend nizanim. Ji ciyekî ew kiserat. Baş e. Pîroz be. Her bijî her bijî. Kêk Serkan Delîdere dixwazî ez wî bidim nasandin. Şîrovekarê futbolê ye. Em wî ji şîroveyên li ser Amedsporê dibînin di medyayê de. Her wiha nivîskarê rojnameya Evrenselê ye jî. Ew bi xwe ji Lîcê ye. Ez ew xwezanim Kêk Serkan ka tu îja dawama bibîne. Tu xwe bide nasandin. Ez ya rastî ez edîtorê kovara Dilopê me. Erê, edîtorê kovara Dilopê yani. Edîtoriya wê dikim. Li ser Amedsporê jî ev demekê di Evrenselê de dinivîsim, bi rojnameya Evrenselê de dinivîsim. Yani bi salan e şu an futbolê temaşe dikin, dişopînin, dixwînin, serê xwe pêdêşînin lê heta niha min cesaret nedikir ez binivîsim. Li îsal êdî min got ez ê li ser Amedsporê binivîsim. Ya rastî ez bêjim yani wek ewekî wek xwînerekî Kêk Elî ez karim bêjim ew ê cesaretê min ji nivîsên Kêk Elî jî stim. Kêk Elî raqîbê te yan jî bi xêra te şîrovekarên me zêde dibin, ne wisa? Ev jî ciyekê xweşî ye. Ciyekê xweşî ye rastî. Erê. Tu li Diyarbekir li Amedê dimînî, ne wisa Kêk Serkan? Belê belê ez li Diyarbekirê me li Amedê me. Erê. û maçên Amedsporê yên ku li Amedê têne lîstin jî ez heta ji destên tê diçim ez stadê temaşe dikim yani. Tu wan temaşe dikî erê. Yani ana çawa ye? Ana yani alîgir diçin maça yani zêde yani piştî pandemiyê. Di heftaya ewil de di maça Uşaksporê de ez şûbûm destpêka salê bû îsal. Ez şûm kêm bû ya rastî yani texmîn dikim derdora 2000-3000 îsal ancak hebûn. Lê hefta borî di maça Urfasporê de ez dor bûm dîsa. Ez texmîn dikim bi cerê 70,000 însan hebûn.
yani kembûna wê texmîn dikim ji ber ew ê jî hinekî Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê şertê du aşiyan daniye pêşiya alîgiran ji bo têketma stadê Ew kesê ku du aşî nebûne nikarin têkevin stadê de. nikarin. Texmîn dikim li Diyarbekirê jî yan tiştê ku mesela odaya doktora jî eşkere dikevin. Li Diyarbekirê jî hinekî ew rêjeya aşiyê kêm e ji ber wê belkî hinekî kêmtir be yanî li gorî salên gorî. Erê. Wekî din tu maçên din yên tîmên Kurda jî dişopînî elbet. Yani wekî Wanê be, Adıyaman be, Batman be. Wekî nûçe ez heta ji destên te dişopînim min Evet. tenha derfetê temaşakirinê nedîtibû yê işte ez bêjim Batman Petrolsporê û Wan Sporê û Oder Sporê û Adıyaman Sporê ew derfet çê nedîbû lê yekek Elî gavek berê fikrekî da min ez dê jîro temaşa bikim. Erê. Erê wek min got tîmên Kurdistanê nêzîtene em wek te dît li ser Kek Elî forma Dal Kurdê heye em di bernama xwe de ciyeke taybet didin Dal Kurdê dûrî we ye li Swêdê li Stok li wir tîma Kurda Dal Kurdê ye. Dal Kurd ji wir çawa tê şopandin gel dişopînin an ji medya sosyal demekî pir popüler bû dema Allsvenskayê. Nizam ana popülerîta wî ketiye çawa bûye? Hinekî popülerîzma ve ketiye tabii ama ez texmîn dikim ne tenê ji ber Dal Kurdê yanî Amedspor jî di wê heyamê de di wê serdemê de hinekî popüler bû zêde popüler bû heta lê niha mesela ew popüler bûna Amedsporê jî kêm bûye îhtimalen ji ber rewşa siyasî aborî yani tesîrên wan tişta jî hebin ser vê meselê lê helbet mesela ser ez bêjim medyaya sosyal filan gelekî tesîrekî erênî li Kurdan dike helbet yani Evet. temsiliyeta netewî filan hakikaten kêfa Kurdan gelekî jêreke. Baş e ez pirsekî wa taybet bipirsim. Mesela Amedspor te got înteres biçek kêm bûye. Diyarbekir Spor jî hatiye Lîga duyem. Me dît ku dewletê biçek piştgirî yanî pîrozbahî tiştê werda Diyarbekir Sporê. Ew popülerîte ji bo Diyarbekir Spor jî heye yanî wer ferqek mezin heye navbera Amedspor û Diyarbekir Sporê de. Farqek heye helbet yani hinek yên Amedsporê dişopîn hinek ji wan Diyarbekir Sporê jî dişopînin destekê bidinê filan ama piranî yên ku Amedsporê dişopînin destekê nadine Diyarbekir Sporê hinekî ji ber têkiliya wê û dewletê têkiliya wê û ez bêjim walî û qeyyûm filan bêvan ji ber wekî pir zêde kêfa Diyarbekirê yan jêra nayê. Erê. Baş e em ê derbasî mijarê xwe bibin lê berî wî ez dixwazim ji Kek Elî bipirsim. Kek Elî ez dibin belkî te vê heftê zêde maça temaşe nekiribe ji ber karekî tê taybet ya hunerê em bêjin ya edebê edebiyatê yanî tu karî behs bikî vê dawiya heftê te çi kir hinkî behsa wî bike? Yani vê dawiya heftî dîsa min Süper Lîga Tirka temaşe nekir lê maça Amedspor min temaşe kir, maça Wan Sporê min Hulguriyê wê nerd û maça Ez behsa ew kê dikim. Erê Ê baş. min ew wana temaşe kirin çuka maça Amedsporê roja ne roja şemiyê bû roja Lahadê bû. Erê. Ekmalakiya me li Waqfa İsmail Beşikçi saat 5 êvarê de dest pê kir. Em ji bo dîvana Hamit Ömerî bi navê Şînşemê em ji bo wê li hev civiyan. Baş bû bi rastî jî yani girseyek hatibû wir herkes hat cî temam bû û qedirê di saeta jî domand hasıl ez moderatörê wê çalakiyê bûm. Min heptî behsa Hamit Ömerî kir û behsa dîwana wî kir wî jî pirsa bi bersîv kir û dûrê jî torena îmzeyê çêbû û ha qediya ev çalakî
çalakiyên weşankana Avesta'ye. Evet. Ev çalakiya ku İstanbul'da dibe ya Yani seyemîn reze seminerin ne olsa? herhalde ve hakkî jî ve şemî jî hene lûrin. Ya di heman weke senkron Diyarbekir jî li dar dikevin. Li Mêrdînê jî li Mêrdînê astengek derket heftiya borî xwedê negirabî waliyê Mêrdînê ew neda, destûr neda lê baroya Mêrdînê weke camêra cihê xwe vekirin ew çalakî li salona baroyê li dar ket. Velhasıl ev pêvajo û ev teqwîm dimeşe. Evet. Yede baş, piroz berevşi. Em vê çaxê derbasî mijarê xwe bibin kek serkan û elî. Em dîsa çi bikin kek elî? Em dîsa ji dal Kurdê dest pê bikin dixwazîn. Na em bi vê me Amed Spor'a dest pê kiriye em ji wir mêvanê me Mêvanê me jî ji Amedê erê. Êde baş e em dest pê bikin ji wir Amed Spor ka em binêrin netîcên wî maça xwe dawî li deplasmanê puanekî girt. Yekek me li hembera Kırklarê lîye. Çi kir? Li hember ew kê dilîst. Kırklarê lê navê ketinin. Yek ma bi rastî ez dibînim ku sê çend maçên xwe dawî wiha puana wenda dike û ew Pendik Spor ku ana lîder e maçek wî jî kêm e dikare ferqekî têxe naberê ku hema beryakî dewra diyem dest pê bike belkî şampiyonatî jî here eger Amed Spor tedbîrên baş negire. Kek serkan dixwazî em ji te dest pê bikin. Piçek ti hema ji maça ewil Amed Spor û heya ana van heştê maçên dawî piçek analîz bikî kêmasiyên dal Kurdê û her wiha yanî taktîkên wî tu piçek behs bikî û maça dawî jî dikaribî bikî. Evet. Evet. Di maça dawî de di gola xwe beramberî jî di deqeya not û çara davê dest pê jî dibêjim. Erê deqa not û çara davêt e. Not û çara davê. Min maça Uşaksporê, Eskişehirsporê û Urfasporê temaşe kirî vir. Nazilli Belediyesporê jî çar maçên ku li Amedê hatine lîstin min temaşe kirin. Yani tişta ku min dîtî heqeqeten wekî tîmekî kek Elî vê tespîtê kirbû wekî tîmekî Tirkan heqeqeten. Yani feraset û nêzîkayiya li hemberî wê lîstikê heqeqeten wekî tîmekî Tirkan e. Ji ev nêzîkayî ji destpêka sezonê jî qeyet çawa mesela vê dawê jî di futbolîst hatin eger ne şaş bin 15 futbolîst di destpêka sezonê de 15 futbolîst ji sala borî çûn 22 futbolîst hatin. Yani li tu derê Ewropayê ez texmîn dikim tiştekî wiha tune ye. Yani bi vê hêla xwe jî heta yani dişibe tîmên Tirkanî. Yani mesela tîmên Tirkanî mezin di destpêka salê de her jarê em bibînin Fenerbahçe nizanim çend 10-15 çûn 10-15 hatin Galatasaray 15-20 çûn nizanim çend hatin filan. Yani ev yek jî ye mesela nimûneyeke muhîm ez texmîn dikim nêzîkahiya li hemberî futbolê. û helbet ev nêzîkayî xwe di yani di lîstikê de jî dide der. Lîstikê de jî xuya dike. Yani tişta ku Amed Spor dilîzde ji tîmekî Tirkan ji tîmekî Tirkiyeyê cilatir nîne. Evet. Ji Loma yani heqeqeten ew tespît muhîm e. Ji destpêka salê mesela Mesûd Toros rahînerê niha min di rojnameya Renseyê de jî nivîsandibû. Par Nazilli wekî rahînerê Nazilli Belediyesporê neh maçên deh maçên dawî de wekî rahînerê Nazilli Belediyesporê şopilî bû. û Nazilli Belediyesporê ji rêza Sisiya girtibû kirbû şampiyon. Ji yê me jê hevde bi wê evê bi wê kelecanê çûne xwe bi wê ve ew kirine xwe gihandine wî û wî hanîne. Li lîstika ku dilîze heqeqeten bi vê lîstikê ew çê navê wê Lîga bilindtir heqeqeten mucize ye. Maça
هەری باڵکێشی ئەس تەخمین دکەم یا ئورفا سپۆری بوو یان هەمبەری ئورفا سپۆری یان ئورفا سپۆر هەموو بێژە ینی 90 دقەیەن ماچێ ji 6 دقە ماما ساعتێکی wê ez texmîn dikim di seheyê Amed Sporê de derbas bû bi tabîra klasîk dibêjin terk qele bû heqeqeten maç û Urfa Spor heqeqeten nîskekî baş lîst mesela maça Nazî li Belediyespor ji qezenç kir Amed Sporê lê golekî tesadüfî maça Uşak Sporê dîsa wisa du kornera du gol filan wisa tesadüfî li lîstik mesela destê Uşak Sporê top destê Uşak Sporê de organizasyon destê Uşak Sporê organizasyon destê Nazî li Belediyesporê de filan heqeqeten tabloyekî wiha ez karim bibêjim. Çima yani destpêkê de encamên baş dendin heta lîder bû jî Amed Spor. Yani kêmasî li ku derê heye yani li bergiyê ye, li forvetê ye, li qada navî ne li ku de xeletî pirtir dikin. Berê bi ser diket mesela di maça Uşak Sporê de sê gol avêtin lê du ji wan mesela ji kornerê bû dîsa maça Naziliyê de golekî avêtin yani ew di lîstikê de ew honandina lîstikê di maçên Amed Sporê de tune yani ew meseleya qezençkirina maçan ne nîşane ye ji ber wê yani ji ber wê mesela tu karî 4 maça qezenç bî lê tu karî wekî 6 maça serê qezenc jî nekî yani û ji xwe jî bû yani. Berê. Kek Elî tu tişkî bêjî gelek tiştê ne hezanim tu rexne dikî ji çend hefteye Rast e yani êdî ez ji gelek tişta amilim wekekê Serkan ji got ew futbola ku Amed Spor lîze yek ne futbol e di do neya me ye yani ne bi xwe futbol e nabe futbol futbol tiştekî din e ev topleyîstin e yani ew topleyîstina ku Tirk pêk tînin lêstika futbolê tiştekî din e berê Maroja ez tarîf dikim yani ez dibêjim lêstik weke masaya bilardo ew 4 goşe ye û lîstikvan jî topê bilardo ne yani lîstikvan karkirê lîstikê ne gulholê lêstikek hebe wê lîstikvan bilîzin lê mixabin di hişmetiya Tirka de nexasin nehewc lîstikê ji xwe futbolîst xwedî hunerin û hev dibînin û pasat dine hev û ji xwe kêş ji wan re li hev were jî wê gola bavêjin û haye mixabin Amed Spor jî bi heman hişmendiyê ez wiha bêjim em çi qas karim bêjin hişmendiyê jî wiha tev digire yani meriv nikare bêje ku Amed Spor wê di maçekê dinê de wê filan lêstikê dubare bike wê ji qada yekemîn ji herêma yekemîn bi vî şiklî topê û lîstikvana transferê qada duyemîn bike ji qada duyemîn wê dîsa topê bi filan lîstikvana ya ji millê çepê ya ji millê rastê ya ji binavendê de wê wiha tiştekî honan dî lêstikê biherikînin encam bigirin ya negirin wekekê Serkan jî got di futbolê de encam hene tu ji 40 metrê li binê topê dixî li ji teretê diçe li binê çetal dikeve dibe gol ya ji kornerê davêjin di nava 10-15 keza tu jî serê xwe diqevizî li serê te dikeve ya ji pêşpazê serê te dikeve dibe gol gol avêtin kêliyek e û ev di tabiata yani di xwezayîya futbolê de heye lê futbol beriya her tiştî ew têkiliya navbera 11 kesî ye di êrişê de û bergiriyê de ev jî girêdayî çanda me ye vê çand nabe girêdayî şeklê jiyana me ye û girêdayî bîr û baweriyê me ye vega lêstika ku Amed Spor dilîze ne têkildarî çanda me ye wekekê Serkan got yani ya 24 yani 22 lîstikatlerê transfer kirin ya hem ji alîkê vê bêje perê me tune ye û ji alîkê derece wê herin ew perê ku hene jî wê bidine kesî bînin tiştekî wiha tê qebûl kirin na
يعني وقال دياربكر جيان وهذا حركه وأنا حركه شكل جيانا دياربكر عمدي وهاي نا بيرو باوريا عمدي وهاي نا بيرو باوريا عمدي دبي اسخدي كوكا خومه دقوتنا كردي هي دبيكو انسان çıkaz ser koka خوبه يعني ser kakli خوبه او دار هو بيتر شينتي بشاغ وقرد به ايه Evet. وقالت الدفج كوكا خبردي تهنگا دفج الناس ناما خوشي بردتي يعني الناس ناما قري داي كوكا مرفه يعني خلقن takımı وهاد بيشن كان يعني كان نشان derken nişan بدن والحاصل أزبم دمل دست هي تشتك جهوليرا نبيه تشتك Heş maç atına listen. ايش ما دابا دفيك وبريا Ahmet Spor. Yarın radikal bugün yani. Yani bir yara leistike yani leistike ku emje şerm nekin futbola tederti tutekji duçi tekji dibi ev encam khazayne li em khazın tişteki bibinin akla ki bibinin plana ki bibinin organizasyona ki bibinin yani ku nevha be ne havci rahinere em bejin ku futbolu sere farake havale ko bibine utope bidevi engar ne havci rahinere keko herkes sere faratke herkes Yani tedbeci yani listikvan herkes bir sere khadiliz yani ne ve maça kolektif. başı de ve maça başı de tempoya Ahmet Spor'u çmat kevezani belako plan ettine listikvane van jibo tope kontrol bikin vaktaki derbas Kek Serkan go 6 dakika go Urfa le saat diye Ahmet Spor. تشتكي لسيرفي بيجم كيكالي تبي مثلا هفته درباس دبن وتدبيني و بهتر وسطياي خويات فلان مثلا ما شو شخص بري من بلاقة دابوية تفاهية فوتبوليستين عام سبوري 28 سال يعني تفاهية عمري وان نيفاكا عمري وان بيجم ortalama دبيجن 28 سال بو يعني 28 سال 28 سال تا 4 هفته idare ki 5 hafta idare ki 7 hafta idare ki pişti ve ev tempo ev fizik kondisyonu bikeve سه چهار هفته بری بسا سالزبورگ دهات کردن نظام و او کربو yani مثلا maça seviye yani Salzburg'a kurar ve seviye puanı sınıfından 22 yani 21 sali 22 sali 21 sali 22 sali mezintir kesin yani İjayê me jî kekalî jî got ya awayê jiyana me tesîr li lîstika me jî dike çawa min du hefte belê dîsan bû li Diyarbekirê li hezkirina hemberî futbolê zêde heqedin di nava zaroka de di nava xorta falan lê tu deverekî tune ku zarok lê bilêzin yani cî ku zarok lê nelêzin cî ku tune cî tune bi zarok lê tovê bilêzin cî ku zarok cî tune bi zarok lê futbol basketbolê bilêzin filan yê ew kulüp çawa li ser piya bimîne çawa bimîne 15 futbolîst de bişîne من استافم yani ektinin tesisen futbolu antişte var ki ben tedbeci. tesisên yani behsa xalî sahaya filan nakim ez yani tesisên mesela behsa yekî behsa şîrovekareke demekî berî behsa Danimarkayê kiriye ez xwe neçûmî li ji wê makaleyê tiştê gundîtî mesela digoyê şaredariyê tesisên şaredariyan hene zarok berhetî çin wê derişxwe dilêzin ewilî ew futbol keve jiyana me yani wekî perçeyeke ev Swed dibînim Swed jî var ya her mahalle تيمين وان هنا وان رسمي او كنا بالليسانس وباوكن يعني مقايسه بشكل زحمته بوان درا نظام شاوي ايمه لسر kaldırma dileyzen ica tiyatşa futbolist bigihini tiyatşa timel ser piyan kulübü ser piyan belli elbette bir şey güçlü futbolist bistini yani سال için من بيست من خوند يعني Ahmet Spor Tespekriye الفارقين بسم الله قزاين دياربكر وحتى باجار edin الاستقبال دقريان جبو جيرخانا تيمي يعني الاستقبال انه جهريمي دار كيفن او تيما مازن بليزن يعني او بسر نكت يعني دفجي بردان يعني او تشتكي تشاوز او جي بي بلانه يعني
diçin li navçe û bajarên Kurdistanê digerin wekî tîmanên sporê xorta û zaroka hildibijêrin mesela 10 zarok 15 zarok hildibijêrin O pişta tişî Giresunsporê lîstikvan tînin. evet tînin Diyarbekirê îzel wir jî mesela tînin Diyarbekirê ew tiştekî ez bêjim mayîndanê neha tu dişî mesela li faqînê futbolî ser temaşe yekê ji wir digirî tînî Mînaka Bilbao yani dünya alem bahsına Atletik Bilbao etke 100 sale di 100 salan de du lîstikvanên ji derveyî baskê dane lîstikvan 2 milyona tevahî cê ku Bilbao ji futbolîstan derdixe 2 milyon 25 milyon Kurd hene li Kurdistan bu Kurd yani ew tişta ku ew dikin diçin salê belkî 10 xorta 15 xorta hev dibijêrin eşwa ew xort ya wexta tên 18 salî dişin tîmekî din ya jî ez bêjim ji paş ve dibînin ji ber ku sîstem tune yani. Ez bawerim têkiliyata bi rêveberiya Amedsporê jî ye yani van tişta ew napeyvin yani qet tiştên war nayînin rojevê tiştê war napeyvin ew yani. Yani têkiliya min digel rêveberiya Amedsporê nîneke ku du hevalên min ên ku Ere yani bûye manê min got yani. du hevalên ku ez naz dikim îsal yekî doktor û yek jî parêzer bi ewa bi daxwaza Amedsporê beşdarî rêveberiyê bûn lê ew jî zêde ewa wan Nana yani xesta min nekî yani ew bixwe van tişta napeyvin ku yani meriv lîstikvanên Kurd li herêmê peyda bike û bi rihê kurdayetî bilîzin yani zanibin ku ew êvê tîma vê herêmê ye yani ew qet tiştê wisa napeyvin qet nayê berguhêwe tiştê wisa. têkiliya min tune lê tiştê ku kek Elî dibût yani destpêkê dîsa em ê vegernoyê derê ew feraset kiriye yani elî wekî feraseteke tîmekî Tirkiyeyê ne ji derveyî wê feraset kir tu gava ji derveyî wê ferasetê xwe bi cî bikî zêdin têbêjî yani ez çi dikim ka ez vegerim ji zarokê xwe ewlî zarokê xwe bigînim ez wan bigînim derekê ji wan pere qezençkim kulûbê wiha ser piya bihêlin li yê me wek te jî got ji Giresunê ez em şikê derê Bursayê filan lîstikvan tîne hemû jî ji 30 salî mezintir. Kek Elî ji xwe tevana ev 2 sal e yani ji wextan program çê dikin tiviya hertim tînê rojevê ku çima darin transferê nelayixî Diyarbekiran Amedê dikin û ji herêmê lîstikvanan peyda nakin nêrînê te Eko elbette yani bi rastî em kezepreşî bûn ji xwe ez aşkere dibêjim ku dinivîsînin yani ji bo asta sêyemîn ji bo asta duyemîn û heta ku ji min dîsa bipirsin ji bo Lîgên Tirkiye ji bo asta yekemîn ne hewcî transfere bela ku lîstikeke wiha ku meriv gêj bike lîstikeke wiha ku feraseta me negîjel neldar ha Tirk lîstikeke wiha nalîzin lê tê ji ê me bipirsî ê bêje wê em di asta dudoya de ne û futbolîstê xwedî tecrübe tune ne û nizam çi tune û nizam çi tune em ê herin mecbûr transfer lîstikvanên biyanî jî transfer dikin hene divê astê de. na ya tenê diya Tiştê yerleyne yekemîn yani ê herêmîne ê di asta yekemîn de heqê tîma sê kesên biyanî transfer dikin heye lê di asta dudoya de siya de tune ye mesele çi ye Pirsa min wiha yani ji bo çi vî qararê nikarin bidin yani çima tenê çima qarar nadin ku ji herêmê Diyarbekir Batmanê çisanim ji wê herêmê lîstikvana peyda bikin û tenê tîm ji wan pêk bê yani ditirsin yan dikarin bêjin ku em karin têk biçin yani sebep çi ye yani mesele tek Elî tu û her du jî hûn her du jî pirsa dijber mesele ne tirse mesele wekî Serkan jî got mesela vizyonê mesela felsefeye ne xwedî felsefeyeke wiha ne yani mesela zihniyetê ye loma ev her sal xwe dubare dike ya o cehlema lîga duyem bikim em werin ji xwe re lîgeke têra yani tîmeke têra xwe diya asta siya de ava bikin saleke din em ê derkevne lîga duyem sala din em ê derkevne lîga yekem heta em ê derkevin Süper Ligê evet ev acele çi ye lê na Bi paradoksekî çawekek Elî em zêde pere xerc bikin
Em îsal bibin şampiyon derkevin Lîga Jor, zaten em ê ji wir gelekî pere bistînin, em ê wî çavê hinekî sîstema xwe ava bikin. Yani bi vê paradoksa şaş je. Evet. Paradoksa kor. Yani tiştek de ortaya da ku ev listikvanên anîne jû kerî Amedsporê nayên nexwe perekî didin giş vala diçe ew perekî didin wan wek jêrxana xwe lîstikvanê xwe ji herêmê peyda bikin wê Peki. hîn Yani mesele rastî jî xeletî ne xeletiya lîstikvanê ye. Wekek et bêjim lîstikvan alavên lîstikê ne. Ê ku dizane lîstikê ava bike rahînere. Vekat vekê ku toros bînî yani ew tiştekî ava nake. Divê gerek her tiştî futbolîst çareser bikin. Yani top hat. Gerek ew işte çalamekê bavêje û serê xwe bilind bike û paseke nizam çi bavêje. Mêro engat yani işte tu lazım yani. Çima tetkine rahîner. Mesele ev e. Ya Vega. Yani Vega keması ne dil istikvaniyede, rahineriyede. Belako rahiner ditişta şaştke. Ali teknikin antrenmanı ve şaşıtıyı mazanene belako timayı ne bxortu ne bkavete. Ujbo listikvan listike ekonomik bilizin listike ko encam bide yani encam illi ne vola ha tedbir vola tavşi navejişi. Mesela bu prani erişen Ahmet Spor'e bidavi nabin. Yani bidavi bu neji mevesta mı çiye ya da ve begol ya da keve avute ya ji tekeve deste kaleci van. He qadan avin dernek etine ev erişt keve deste peşpazi vi. Ehtaş xwe hepkit derketi u ne organize tnizanizete çava bergiriya xwe ji bikî yani vaketel berxwedana xwe li kurtê ava bikî yani ku pêşbazeta di sahayê de hata kîja noxtayê çi bila bibe divê ku di wir de ala berxwedanê bê bilind kirin mînakevên hene tamamê dinyayê ev prensîp tune ne mesela vê maça Urfa Sporê de min got min tinazê xwe jî kir gelo Ahmet Spor bi sê kesa bergerî dikiriya çar kesa وەکێک من نرسا خۆ دەژی گوت بچوو لاباراتوارێکی من بە میکرۆسکۆپێ ژی نەک من تێ دەرنەخست yani ev nabe yani nehanekin ev iş lê mixabin herkes herhalde böyle tiştî ala kadar baş e wek me got îşallah rewşa Amedsporê her çi xwast li vir Urfa jî heye ew jî baş diçe wek salê çûn nebe Manîsa Spor yên piştî çend maça lîdertiyê girt û heya dawiyê jî berneda ana jî xuye dikare yani xeteriyekî wisa heye ku dîsa piştî çend hefta yek lîdertiyê bigire û bernede heya dawiyê here divê tedbîrên zû weristendin eger tişkîtin hûn ji bo Amedsporê bêjin bêjin fermo dixwazim ser navê xwe jî bêjim ser navê kek Serkan jî bêjim vêga em rexne dikin em ne neyarên Amedsporê ne elbet rexnê me pir meşrû ne çima meşrû nizanî em ne namzetê rêveberiyê ne yani ey rêvebir çavê me nel şûnaveye ev yek ey rahîner çavê me nel şûnateyê pereteye û ey listikvan şu ez va bûme yani xwezayiye şîrove dikiye şaşiyê wan em dibêjin yani tamam û kes ji me ji zêdetir ji ne Ahmet alîgirê Amedsporê ye Havaya ew dinivîsîne vay ez dinivîsînim mijwara pirtûkek nivîsan diye lê dîsa wekek ku em xwedî neyeteke xerabin em wiha têne nirxandin ev eybe ev nayê qebûl kirin niyeta me pir baş e û ji her kesî bêtir alîgirê Amedsporê ne em dixwazin baş bibe derê war kek Serkan tu bêje ji bo dawiyê xwe ji bo Amedsporê gotinê te gerê dawiye bin Kek û ser Amedsporê wala em heftekî xeber bitin naqede mesele naqede yani lê biya min di destpêkê de ji xwe qete yani ez lê dîsa jî rewşa Yawqa jî nexirabe di rêza siya de ye lê puan fark kare derkeve xeterîkî war e
daxwaza min jî ne mesela ez bi xwe dibêjim ez bim ez ê vê sîstemê yekjar xerab bikim ji nû ve destpêkek yani tu karibî futbolîst bigihînî karibî bê wê astê zaten ew mesela derketina Lîga Jor filan ew ê ji pêra bê yani pêra vî vê hawê ez bi xwe Evet. neewim yani alîgirin باشه کێک علی و کێک سەرکان ji bilî Amedsporê me got reha jî heye û ê herî baş ana diçe wê wan spor e lîder e jî wekî din Adıyamanspor êvî neda bi rastî Diyarbekir Spor vê heftê bi ferqek qezeş kir bi giştî yanî van tîma te analîz bikî kek serkan tu çawa dişopînî van tîmên Kurdistanê jî tu hema bi giştî hema behsa wan bikî ji me re ana çawa ne yani wekî min got zêdetir heta îro min em derfet nedîtiye ez li maçên wan temaşe bikim tenê Urfasporê di maça Amedsporê de min dît û heqeqeten gelek eciban jî bîstka wan û lê yên din mesela Adıyamansporê û Iğdırsporê bi din şeyan hinekî bala bikişand bûne Adıyamansporê vê hefteya borî di maça xwe ya heşta ew jî lêstin ji wan mesela wan jî di 5 hefteyên ewil de sê cara rahêner guherandin yani tiştên ku ji bo Amedsporê em dibêjin dişibe tîmên Tirkiye yani wek Fereset ji alî Feresetê ve wekî wan e filan mesela am çêna vê Adıyamanspor jî di 5 hefteyên ewil de sê cara rahêner guherandin lê hefteya borî yani du roj berî maça heşta ez belkî rekore kek alî tu çi dibêjî pêş hefta de carekê bi ser ketine heft cara wenda kirine ne rekor jî belkî Guinness rekor be rekora Guinness e ihtimal e û yadî jî mesela mînakeke barkêşî Iğdırspor di destpêka salê de ya beriya destpêka salê staqîn tim hezîran bû şîrketekî Iğdırsporê stend û rêveberiya Iğdırsporê hilda dest transferên gelekî buha kirin li gorî asta xwe sewiya xwe li gorî bazara Tirkiyeyê li hin lîstvanên ku berê di Süper Lîga Tirkiyeyê de lîst bûn mesela Mesûd Çayî Temelê ku di Hataysporê de lîst bû Batuhan Karadenize ku demekî di Beşiktaşê de lîst bû filan çend kesin bû binekî pere xerç kirin lê ew jî mesela tu bana xwe didî ji binî ve ez texmîn dikim di rêz de çara pênca ve filan yani mesela kavî jî bêje Liga Sisiya de ye o transferê wisa û ev gerek bu Amedsporê jî bibe mesela dersekî yani bêjin yani pera qezanj bikin û em ê ew bikin em ê bi ser kevin mesela pera nine yani Iğdırspor dinyakî pera xerç kir lê tu ewa wan tune yani kek Alî tu bi giştî Batman û wek me got Batman û wan spor encamên baş dikirin tu çi bêjî kek Alî Yani birastî jî divir de yani ji bo wanê jî bo Batmanê ji bo rihayê jî ez karim tiştê xweş bêjim yek wan tiştekî prensîpekî futbolê pêk tîne erê kêmasiyê wan jî hene ku wan kêmasiyê xwe ji holê rakin wê wan îsal pir rehetî bibe şampiyon çi ye ew prensîp ciyê ku top lê be dixwazî wan spor êrişê de be dixwazî di bergiriyê de be tu mudayîm ji pêşbazê xwe bêtir futbolîsta li wir dihêle ev gelek girî loma jî di maçê wan sporê de top pirtir di bin piyê wan sporê de dimîne û bela ku ciyê ku top lê heye hejmara lîstikvalê wan sporê zêde dibe zûka topê ji raqîbê xwe distînin û dîsa ji heremekî kin êriş dikin hingav kondisyona wan jî hewka zû xelas nabe ev prensîpekî xweş e yani xwezî bergiriya wan jî hê nêzîktir bûna hê kompakttir bûna yani wiha cesaret bikirana rahînerê wan lê mixabin hemû rahîner tirsa ku wê raqîb bi paş wan ve bişeqite ji bo vê miheqa sê kesa nobedar dihêlin ê ku te sê kes nobedar hîş xwe ew sê kes ji lêstikê derdkevin hinga tu wê lêstikê ne bi yazda kesî
tip haş kesit leyzi. Ev nae bira tikesi le ev mantalite eve. Ya Urfa Spor'u mit maça Ahmet'eci temaşa ki bir serecin insan. Rastı eri şavan Türkiye'de bir doğaçlama yani işte ki oha fazayı ne honan diye ne plan ki diye. Jinişka yani ama Ne kun ne plan kiri yani çava. öyle muhabbecin. Evet. Bu he yani çaba organizasyona bergiriya van u kada navin çaba buha kıfşkiri hoşkiri evkirim zanı ve baveje kür ve kibra ve kür ve durek toplara kür bu eriş şedeji hemen konsept hebe ve Urfa sporcu İsa'lı hayadavi khodi iddia be u Batmancı çeşitli etke Batmancı bir bergiriya khotke ne bir erişa khoye erevji bu serkeş de lista khode de gruba khode rahiyane evanji ki bakle işte azanım yani kut ne khodi listikvani ha pşarazabi de futbolda de strateji hene ya te timek erişker bi ya te timek bergiriker bi avane kod be ama hem bergiri yapkin hem ji eriş afratkin yani bela yani şarazaiye ke o hatine yedin ava futbola Türkiye'de Süper Lig'de jini karmi karib ne rahat yani de haman demede bir strateji ke bergiriker u erişker ne yani işte ki o hatine numune vetin ne hatiyet etmek bilim Camercitene bir stratejik bergiriker xod parize u kontratakadıcı volatalıcı u strateji kebe jarateji u vega liderin. باش يعني ما جوا من وقت خدا بخدين اللي هو خويا تيمين كردستان التاني واماتن شنو فيش دقيق Abi. من قال لك مجاري ما انا نظام بكي شاكاربن ببي بنكارن دو سوبر ليج ده تيمين كردستان روشوان شيكك علي وكيك سركان از خوازي بوانا وان مزك مرا ماتشي وان ماچا عنتابي يرو بنظام مشاوب ولا هاتاي وعنتاب لمالاتيا قزنش كربو جرى شو هذا سيفا سبور جوا كرمامو بواني وانجي مخابن مالاتيا داوية ده سيفا جوار عنتاب جي 12 13 و 16 كيك علي اشتاد اس كنت خوازي بيجاري تشواد نرخيني وان تيمين كردستان Yani navavan de egu vetiştek neye serevan sevası. Bu çi dibêjim bu Rıza Çalınbay dibêjim. Rıza Çalınbay xwedî lêstikeke û lêstika wî jî têra Süper Liga Tirkî dike. Yani em dizanin ku nebe şampiyon jî nakeve. Standardı her maçede veya caribîne veke berhemekî yani ew yek. Malatya Spor rastî ew çi bû navî min ji bîr kir rahînerê wan wî veka Şumilîka ne beriya wî nizam çi bû İrfan Buz. İrfan Buz. Ha İrfan Buz. Yani ev yani ne rahîner bû yani rastî jî bû wî qewrandin veka Şumilîka hat Şumilîkayekî Romene û têra xwe jî vê ligê nas dike dizane wê çi bike jî ji xwe hat nehat Adana Demirspor di 2-1 têk birin di 2-0 têk birin وادري عنتاب جي تكتشي اللي هم برهاتاي دو يك تكتشي Belê yani min nîv maça wê sê temaşe kir ne xerab bû yani Antep jî wê îsal millet yani êku di nava wê de kêsa يعني وان تيمات باجارن مزرن جي kapasite wan pir mezin e zengînin fabrika lê hene ew kene yani wek û bajarekî wek Entabê nikar be xwe di Süper Ligê de bihêle bi rastî çek eyben bêjin yani lê kan binêre wê çav kêf serkan tu tişkî bêjî ji bo wan Keko yani ser gotinê kek aliyê zêde tişkî nikarim çünkü ez heqeten bixwe Liga Türkiye ya Süperê zêde naşopînim yani naşopînim wekî nîmçe dişopînim ez bêjim
paşê bi kurtasî li maçê wan mêze dikin û ser bi domdarî ای باشه از دخوازم جکک علی ناوکی بپرسم از نویسی وی دخوینم از پر دبینم کل سر اف جامعه دنویسینه کک علی فرانچسکو فاریولی بیه ایدوله ته یعنی کیه بیه چد که چیه چما توقع بحثاوید که هلا هنکی جمر بحثاوید که Yani Francesco Farioli ez berê wî bigore ez jî li pirsê tiştekî zêde bikim. ha Ez texmîn dikim tu wê derê dişopî. Yani li İtalyayê ev 15-20 salin hakikaten rahînerên baş dikî. Şu Conte bigire heta Allegri heta Mancini. evê Farioli demekî Ancelotti. Ancelotti. Zerbi jî niha Mancini ere ere Mancini Sarri ew çi ekole tiştekî çawa heye li wê derê û pêre Farioli heye. باش براکک علی بره ya keke sakantızanı şu futbola İtalyan تا پیشی تو تخوازی بیش کیه لکیه چیه فرانچسکو فاریولی توقع دنویسینی باوی لاوک تلفونی تد که افته کلیش کو هات الان کی پاس بکه تماشاوان مجبور زانه بن yani Francesco Farioli بعمري خو سيف دسالية يعني لتركي كز زو itibarına ke kima ko emaneti uhabke. Merv time ki mezun teslim yeki var genç Yani cesaret lazım. Cesaret lazım. Evet, teslimin ne gasmancı kiri ne gasmancı sivse saliye. Farioli xwe felsefe xwendiye yani mezuni felsefeye. û wekekê Serkan jî got pêşî bi Sassuolo bi De Zerbi re dest vî îşî kir ji xwe kesê ku De Zerbi dişopînin û vêga Karagümrük dişopînin ku De Zerbi vêga bûye rahînerê Shakhtar Donetsk wê sibê bi Real Madrid re bilîzin bira wê maçê temaşa bikin ku De Zerbi çi Ez ê temaşa bikim ev şekle lêstikekê û birastî jî wê ev lêstik di demên were ez bim wê gelek bi pêş kefe pir pêş bikeve bela ku ev lêstik ji dawiya lêstikê dest pê dike yani ji dawiya lêstikê lê ne weke lêstikeke êrîşker weke ku tê gazî pêşpazê xwe bikî werin tê kevne xafkê yani pêşpazê tê wê bi ser te de were wê ciyê xwe vala bike ciyê ku vala bûye tu topê tavî jî vir û ha diçe hûnê sibê êvarê ku maça Shakhtar Donetsk temaşa bikine wê bibînin yani Farioli te neko yani li Karagümrükê rahîner e Swîdî saliye û felsefa wî te wî awî dinirxî belê yani par yani çava mı wî kifşkir vega çağdaş atan hebû rahînerê Alanya Sporê ez wî camêrê ji futbolîsta wî jî nas dikim û demekê jî alîgirê Sergen Yalçın bû yani tiştekî ecêb kirin par yani wiha ez bi Tirkî dibêm açılış paslar yani pasên destpêkê pasên ku ji kalecî dest pê dike çünkü top ya tê de çima dibinê xûna topê xwe û topê bavê jî bidî pêşpazê xwe mav heybe dûra tu ji bo vê topê bistî tu xwe diçirînî ev tiştek nayê xebûr kirin top ya te be divê ku te bigindirinî wiha ji ber qala xwe weke ku tu tunelekê çekî heya qala dinê min net ku Alanya Spor tiştekî dike ya çayekiye çawaye velhasıl min ji çağdaş atan bawer nekir kiyene gotin wala kaleci antrenörü heye yekî İtalî wiha dest pê kiriye min wî şopan hinek avalê min hene li İtalyayê yek ez vêga silavekî jere bêlim Erdal Karaman ew jî vêga li Parmayê rahînertiya û bazda dike ewana di hemam metodolojiyê de ew perwerde bûne û bi hemam metodolojiyê jî kar dikin Diwan Semîre Memînera de jî hevnazkirine welhasıl têkileke hat çêbû nava me de
دوره و bu rahinere karagümlüge par yani asla Süper Lig'de şu az beşinim o minden san menatku işte her nefise min jmara slavat şine yani havka salatlar hakkı Şenol Güneş Fatih Terim nizam kocaman var hasıl rahinere Türk der hakkı vandı belki herkes der hakkı vandı sadi betir min nefis nisanne kocaman bilin roja ki şu kesine gotet ki çavay ya kate malata ava yacı galat gotiye حسب فاتي ترين دقيقة أو بخد بجا يعني از هر تشتي زانم از يعني وقوداري ناكم أو ناكم أو يكي ورا يعني جاوي رابع ورا سباس بكشترى يكي وسا yani باور بكم işte her gotaramın jumra de Facebook'da de Instagram'da de Twitter'da slavat şine yani Rasti piroz be yani timek ki aligri wike min qara gibrek yani halal bejere muar bejin baştıra Lipwani mezeke direza çara da ya farka naberawi ve lider Trabzon 4 puan heye yani rahinere qara gibreki biji yani çu beş Zed de anekdota gedine bejim kefare vere vega aligri qara burke yani qara gümrüke betir ülkücine ülkücine şu او سمتك او هاي يعني افشيك او هاي PBB isim ku telefoni tedkep tardı PBB abs. Ne? De evci şerpeze bu ne? Yani nizam geçip vegacımı ve kes nefsine ya nave duvarıcı yani bela ku çepgire. Evet. Rast linkaj vur. Parve nakin nefisimi kopya tıkın ve hala vahvde. Bu şeyde. O duvar da hani ki demokrat hani evci muratekili dediğinin falan. Yani ha işte ki hoş şeydi ben navam ve karakter. Evet. Baş evci baş. Bra tesir luam. Bavi Brazil tendir ya ki. Ben ne yapayım? Keke Medi Şevkir. Bağvevci Facebook'da spasya hoş bıraşan. Ha bu ya bu çıkı biz bu lova yani. Ne? Evci tegerandı spasya okey. Öyle. Evet. De başa Brasilian vana liver behelen دخوازی هم که بری در باسی اروپا لیگ قراسه ببین هم بچک بحثا تیمامه سوید دال کرده بکن که شانسیوی لیدرتی نمایه جبو سوپرتان تید کوشه yani آنها شانسیوی مزن جبو اوکی هیا جبو پلی اوفی هیا لی پلی اوف جی نوقر حتی وید نابرا 4 تیمان دورن لیستن لی کاوی ویاجی کاربر نکاربر لی وی هفته درکت هم بری راقیبی خوی پلی اوفی ماچه وندا کر براستی از خوازی بچک آگاهی بدم پشت فکری و بگیرم yani و کاوی چاوا چی به yani وقت مقول لهم بر کالستادی بو سه یک وندا کر yani ev kalstad ku eğer em lpuana mezekin şu broma poker lidere garanti kiriye hema beje ek iş bu der ki ve playoff ve şine ve kiri sandviken reza duya çlu ne puanı vi heye dal kurji çlu ne le averaja yardım baştıra Kalstad ku reza çara da ev rakibi wan bu ve hafte zora dal kurde bir ev ji hema hat vay bu şirike playoff'e لچیه ام بیشن مثلا از وقتا لفیکستور ادنیرم شانس دال کرده هری پره جبلا چو او تیما دویم ساندویکن و به لیدر بلیزه و به کارساده بلیزه و فیکستور پرتر آلی او که آلی دال کرده دکه لفیکستور هرتم او ناکه yani انجام دیار ناکه نوسکک علی yani دبی فیکستور مرم باوری بینینه yani maça xoy davi nizam vek migo yani em daha medevce analiza berdaya em encama mezedikin em dixwazin zanibin kavê dal Kurdê dîsa derkeve süperetan yan nikavre kek serkan ji te dest pê bikin te dal Kurd çawa dişopînî hayata jî heye tu çi dikî yani tu çi dibêjî ji bo dal Kurdê Çünkü o vak listik min temaşa nekiriye İsa'da tad dal kurdu. Levak encam az takip ettim kaç ki çavatken. زحمت jî yani dibê meru
تلفزيون تلفزيون ليبريا وشان دستك علي غبازك نشان بدا كمان ذكر الانترنت اذا الرأي بهنا مركره يعني بريات ما شفت لي مسألة تشتا عجيب تشتا برنامج شندي من تماشانا كده فلان بيبانا ما يعني تيمك يبيرا هنا بزام جبرا عجيب يعني راهي نريوان حتى شوي مشود يمكن يكي جينجا ولا عمري نظام ما دورة بيسبين جوانتي د تیما جرخانه ده راهی نرتید که راهی نرتیا زاروکات که دوی آوی کرده کردی آوی باشه حیات داوی سزون تسلیمی وی کرنه حتی ها جار کی تکچیه yani وکیدن انجامی باش استندیه لی راهینر اوه yani کک علی؟ كيكو يعني وكيكو مقو برا أفدر ورا باش فكرين بذاكو يكي زارو بشين بذاكو يكي نكرد بشين اللي دفيت وكا فرمي ويبكي راهنر وإلام بكي يعني Öyle. از الهامبري في بجديتنا يعني لوما مجزودة از ناقازم سر ليستكا دال كرده تشتكي بيجم ازيج بو چه بيجم وگا لیستکوان قوتا ناگیجه کو مدستا لیستکی که tayin bikin devj bine devj strateji devj taktika berde Na dimenin maça davi temaşa dikin. Yani lever dahiş dakika se gola xwar birastî ava ana dest bitke. Fermo kek Ali. yani çi fermo bike yani veka ku rahinereki fermi hebuna yani ev camirci veke fermi bahata ilan kirin mine hinga tişteki bu gotana levega te kira beji jibo çi beji yani bingehen rehne namine lama de benim tişteki gayri ciddiye ve elser tişten gayri ciddici Başa dal kur duvi rahineri derkeve süper ettan ya meçi bejin. ya keko yani baş femkin ku ev camer ber rahineri dal kur ser çava azebejim Tılbeçma ilan nakin yani. ya tişteki ilan bikin pere nanek pere peymancı çelekirne kikit hapine ku peymanı çekitin mecburi bir şeyini evkan xwe navi çi federasyon xwe yani çi em bêjin erê jarxane de yani de timê bengihî de rahîner be Min pirsî wala min sekreterê dal kurdê pirsî migo çima de malperê de û di derê din de îna rahinerê wê salî çûn xuya dike divê şaşîtiye yani tişkîmeyê resmî nemaye bu ara dibêje. ya hû em heft xapînin zanî yani ev şêwaz ji bo çi ye zanî yekî ku xwedê negiravî ji topê pir fêm dike lê evkî wî tune dibe ku serok be dibe ku nizam çi be ji bo ku camêr li gorî xwe lîstikvana çêke pir jê fêm dike ya Evet. ev e loma dibêjim aybe Yani tu mafdarî birastî yani heqê te ye yani birastî jî were ye yani ez jî ev dikim lê em wek Kurd em dixwazin ku yani dal Kurd were playoffê maçê kan binin hala sîstema playoffê çoye ama behsa playoffê dikin ama playoff jî hewqan nerehete kek Elî kek serkar yani ez bêjim ka ez agahî bidim heya dawiya maçı yani wiha hema were playoffê nabe garantî ki were super etanê di sîstema playoffê divê lîgê de wisa ye diheb lîgên etan hene wek tedî çawa Diyarbekir û Wan dibêjin sor û spî li vir jî dibên bakur û başûr yani etan Södra etan Nora tîmê wan û du tîmên dawî yên super etanê wê werin hev nehê duwazdeh meha û sêzdeh mehê meha duwazdeh wê bi vî havî werin cem hev bi hev re bilîzin yani ew qas rehet jî xuya nake yani playoff yani ne garantiye dibêrî ki derpêş baş em tîmên Kurda li vir war bihêlin em derbasî piçek wextê me jî tam bû saetek birastî em zû hinek li
kurtasî li Ewropa jî lîgên xerase jî mêzekin. Ez dixwazî em yeko herin lîgayan em bi giştî çawa hûn dixwazin kekin. Yok giştî bêjin binirxîn yani qedînin. Ê baş. Erê ew çaya ez ji ew kê dest pê bikim. Bi rastî di lîgên Ewropayê de vê hefteyê gol zêde bûn. Gelek gol hatin avêtin. Maça Liverpool hebû gelek xweş bû. Li vir Liverpool Chelsea niha lîder e bawerim li wir. Di Bundesliga de jî Bayern li hember Leverkusen deplasmanê de 5 gol avêt. Hoffenheim 5 gol avêt. Haaland Dortmundê 2 gol avêt û ew xezeşkirin. Li vir jî Bayern dîsa şampiyon e. Rûyaya îsal wê bibe nehemîn şampiyonê Almanyayê lê puan zêde ferq tune. Serie A jî gol zêde hebûn lê tîma ku ez jê hez dikim Napoli dîsa xezeş kir. Milan 2-0 li paş bû. Sisê 2 xezeş kir. Piçek para Zlatan jî hebû. Zlatan İbrahimovic. Di vir de Napoli hîn lîder e. La Liga maça Atletico û Real Madrid betal bû. Talox bû. Barcelona hat ser hemdê xwe sê xezeş kir li ber Valencia li vir Real Sociedad li pêş e. û li İspanya li Fransayê ji xwe nizam ama wek me got lîder sankî ji niha de belî ye. PSG dîsa xezeş kir Parîs. Ferqa puan tu bînî 27-18 9 puan ferq heye navbera yekem û duyem de. Lîgê Ewropa giştî wisa ne. Kek Serkan tu çawa tu lîgên Ewropa jî wext dibînî dişopînî an çawa ye? Tu çi dibêjî ji bo hîn van destpêka lîgên xerase? Ez bi xwe Premier Ligê yani baş dişopînim heta ji destê min. Kî naşopîne? Ewro min nûçeyekî xwend 15 lîgên herî bi qalîte û baş. Premier Lig di rêza yekê de ye. Lîga duyem ya İngiltere ew jî di rêza 80 de ye nizam çi. Lîga Tirkiye nizam 14 bû 15 û çi tişkî were bû. Yê bi qalîte yani ha. Dû ya wî digotin. Yani hesab bike Lîga duyem ya İngiltere di rêza 80 de ye. Fermo. Min roja şemiyê hem ya Liverpoolê hem ya Chelsea û hem jî ya Manchester Unitedê temaşe kir her sî maça jî. Min ew ê rojê taybetî veqetandî yani. Wekî din heqetin ne mümkün e ber hemû maça, hemû lîga falan. Pira şwe. Ne mümkün e yani. Şu xwe mesela eger tu belkî gavekî din bê ser wê mesela her du salan carekê li derxistina Kupaya Dinyayê jî ez texmîn dikim tiştekî wisa ye. Rema mana dest pê bikin hingîkî maç pirin bi Lîga Şampiyonan, FIFA, Konfederasyon dest pê kir sal musabaqayên din yên Olimpiyada yên Olimpiyatê zivistanê Kupa Şampiyonatiya Ewropayê tabii ew jî hene jinan jî hene aynî tişt van tişta hene li serokê FIFAyê Infantino û rahênerê Arsenalê berê Arsene Wenger ısrar dikin ku Kupa Cîhanê du sala carkî were li darxistin. Xebata kulîsekî mezin jî dikin. Erê fermo. Yani ser çi dibêjim jiyan tiştekî wisa nine yani. Yani tu rabî hemû lîga û hemû maça û filan carekê de temaşe bikî filan ne mümkün ew tişt. Lê tiştek ew dikin di mesela proje ew ê de jî wisa bû Lîga Superiya Ewropayê. Di wê mesêlê de wisa bû. Ekonomiya vî tiştê ekonomiya vê lîstikê heye û bi vê lêzkayê mesela her du salan carekê li derxistina Kupaya Dinyayê ez bêjim weşangeriya futbolê li her derê dinyayê filan dixwazin bêhtir jê pere qezenî bikin û ev heqeqeten ne li gorî însanan ne li gorî lîstikvanan jî mesela maça Liverpoolê te jî temaşe girêbû
Alisson قلبان لیورپول و فابینیو استقبالیوا جبر کو چوبون ماچ برزیلیه ج برزیلیه وگرا بون نگی هابون ماچی yani جبر بون نگی هابون ماچ دی او پرتي سري الاستقبالان حتى راستان اما لهر ولاتي او برسكريكه حتى راستان ج برزیلیه در باسی مادرید بو بو ماچ لیورپول ماتشا سبي لیورپول yani mesela دو سالان جاره که درستنا امجی yani lazım hene ki şu futbolistan jî bêpirsin. Sê rojan jare ki maç yani em ne robotun, em ne maşinin divê ji wan jî bêpirsin û perîşan bûn yani xapin heraketin. Ev lihêlekî lihêla bin li ser lîstika Liverpool dixwazim tiştekî tenê bêjim. Tiştekî ecêb e yani ew çena taktik tarixa taktikên futbolê bi navekî vî navî kitêbek îtakî de hatibû weşandin. Mesela di salên 1880 filan de di 2-3 didîzin tîmên Ingilistanê heta tîma Ingilistanê xwe jî. Ez wexta Liverpoolê temaşe dikim tabî wê çaxê hinekî zêde primîtîv e yani taktika wê çaxê di 2-5 wê çaxê zêde primîtîv e. Kek alî di beriya ew ê de hinekî pey bavê Klopp ez ji Klopp hes dikim. Ez dixwazim vê bibêjim. Ez gava Liverpoolê temaşe dikim heqetin ez di 2-5 dibînim yani. Yani ew bergirî jî du lîstikvanên bergiriyê jî li orta sehê ne. Yani ne li pêşa qela xwe ne. Li nîveka sehê di do li pêşiyan sê û pênc jî li pêş. Tiştekî ecêb e heqetin ji bo futbola dinyayê. Ya Chelsea'ye jî ez ser wê jî tiştekî bêjim. Yani Tuchel heta îro ew ê bi bergiriya xwe dihate nasîn bi wê meşhûr bû filan bi wê Lîga Şampiyonan de jî bi serket filan bêva gava qala bergiriyê dibe îro Tuchel e filan. Lê li qaşî Brentfordê 15-20 deqeyên dawîn Brentfordê belkî 10 pozisyonên ez bêjim sedîset ku karvekê hûn nekarî bike. Mendy qerecî wan Mendy pêşiyan wê gir. Tiştekî ecêb bû yani tîmekî wisa wekî Chelsea ku bergiriyekî baş dike filan bêvan lê 10 pozisyonan filan 10 Bu ligde tişkî tu şopînî yani ne İtalya yani Almanya'ya hinekî carna temaşe dikim ama ew jî dur de jî İsal Paris pir balê dikişîne Paris ama zêde temaşe nekim. Yani Almanya'ya Biya min ev çend sal serbestiya Bayern Münihê dike ku merv jî sarı bibe yani her sal yani her sal Bayern bibe şampiyon merv tabii sardı be yani heyecan tünde. ev yani ez karim bana bêjim. Kek Ali tu bu kurtarsı eğer Bir tişkî şekilde jêya dawî ez bêjim kebû bore. fermo Frotina Newcastle United'ê Newcastle United'ê o zanîn konsorsiyuma ku Arabistan Suudi jî tê de Newcastle United bi fazla bakıyorsun yani. milyonî 300 milyon nî standin heta hat frotanê dî. Gelek di rojeva dinyayê de û Ewropayê gelekî cîgir gelek hate nîqaşkirina bertek nîşandan işte Suudi Arabistan di mafê mirova de li paşe insana dibûje û li qaşî jinayê û filan bêvan lê hineka jî destekê dane pere tiştekî baş e. Şeyxên Araba mixabin pera pirtir ji bo futbolê ew dixwazin Futbol Avrupa'yı yani Manchester City, Paris Saint-Germain. Avrupî nexema wane pera tê dikeve qasavan dîse yani ha serokî yekî şêx biye ha nizam çi biye tîma wane dîse Paris a Fransa'ya ne a Qatar'a nizanim Newcastle United'a ya İngiliz'e ya. Ez gel bakmaya gelwan bertekan bikin yani o bertekin ku her duanî yani enek dibêjin Suudi Arabistan û haya filan bêvan lê mesela ew İngiliz hemwelatiyên Ingilistanê ku rexne li vê meselê dikin ewilî gele rexne dewleta xwe bikin ku dewleta wan salên zan çi qasî çekan difroşe Arabistan. Difroşe wan erê Ez karim vê bêjim. erê baş kek alî tu jî dixwazî bêje me wextê xwe gelek derbas jî kirwale bêje Tek wacê di sê hevloka hat ser diherin. Erê bêje
Premier Lig Sultanı futbola Futbol dünyaya. heye. Arı. Ev tiştekî dinê tê lîstin. û divê meriv pir baldar be, pir bi çavekî dinê de were bilîse, nirxên dahatuya vê lîstikê jî û encamên ku ji vê lîstikê bi dest kevin ji wir dertên noma divê ku kesê ku futbola alaqedar be divê ku Premier Ligê temaşe bike. Di wir de senkronek jî heye. Yani veganek şevekî bibe şampiyon em bijin li Fransayê erê Parîsê, li Almanyayê nizam çi ye, li İtalyayê ew jî tevlî hev bûye, ew jî baş e İtalya. Li İspanya jî di tîmên Barcelona, Real Madrid. Di naberê de Atletico Valencia carna dixwe. Nişan Carna yani Evet. li Premier Lig new haye. û ev jî tiştekî baş e. Yani ev jî vegarandina xwezayî futbolê ye. Yani demokrasiya futbolê ye. Evet. Bêjin. Ev jî helbet ev jî bi saya serê pera ye. Evet. Bera pera ji cumhuriyê bin. Baş. Mesela Bayern ve tiştek got yani o cemerdili izin. Yani Herê mala. Em heqê wan didin. Em nabêjin. Didin mesela elbet. ev çavat izin yani bam gavak ve estemaşet kim ez listika wan dinlerim. û jûr ve kêfan pirtê ji wan re loma camer bine şampiyon. Bravo. Tabii. Başa beryan biqedîn ez çend agahiyên wa biçûk bidim. Agahiyekî ji li ser golçekera heye ku her sal tedî Messi û Ronaldo dibûn golçekerê herî baş, lîstikvanê herî başê cîhanê. Îsal nîqaşekî mezin jî niha de dest pê kiriye ku dibe ev heq ya Lewandowski be ji Bayern Münihê. Bi rastî ew jî makînekî golê ye yani gola pir zêde jî davêje lê di naberê de dihellin yani lîstikvanên war dema Ronaldo hebe, Messi hebe, Neymar dihelle, Zlatan İbrahimovic dihelle, Lewandowski dihelle. Yani lê îsal nîqaş bi vî hawiye. Dixwazî ez em mêzekin ka li Ewropa golçeker di lîgên mezin de kî ne? Yani di Liga Premier de war diye heft gol o Salah he heft gol avêtin her du. Li Almanya Lewandowski û Haaland neh gol avêtin her diye jî. Immobile Serie A heft gol avêtiye. Benzema neh gol li La Liga û Laporte li Fransayê heft gol avêtiye. Yani vana jî ev in tişkî hûn ji bo vî bijarê bêjin heye. Kek Elî û Kek Serkan Ko mali ava. Basın. mali ava baş. Sibê Liga Şampiyonan heye em ê kîjan maça temaşekin hûn çi ez dixwazî ama wa bêjim em Beşiktaş Sporting heye, Shakhtar Donetsk li hember Real Madrid heye, Atletico û Liverpool heye, herî balkêş meriv bêje, Ajax, Dortmund, Paris, Leipzig û helbet Manchester City jî sibê heye Kek Elî. Roja çarşemê jî Barcelona, Dinamo Kiev, United, Atalanta, a balkêş ew in û Benfica Bayern heye. Em ê li kîjan maçê temaşekin Kek Elî? Tu çi? Peko ji bo ku ez daveşinim Liga Tirka ez ê maça Beşiktaş û Sportingî ji xwe bikim. Temaşe bikî. û yadinê jî bi rastî ez ji bo Zerbî jî ez ê maça Shakhtar Donetsk Bu Real Madrid. erê zêwê temaşe. Kek Serkan tu? Biyama maça Ajax û Dortmundê hinekî balam dikişîne ji ber ji ber ku zêde piştgiriya ciwanan dikin ez merak dikim ka vê maçê diçe. Ji Ajaxê baş e. Baş em hatin dawiya bername xwe em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te Kek Serkan. Em hêvî dikin di rojên pêş de dîsa tu werî tu Amedsporê nêzik ji lokal ji herêmê dişopînî em ew bikin nêrînê te car caran bigirin. Gelek spas. Kek Elî Fikrî Şık ji bo te jî spas. Forma dal Kurdê pir xweşik li te hatiye. Pîroz be.
Evî dikim tîmên din jî ji ter bişînin van tişta. Pîroz be yani. Baş e spas. Temaşevanên hêja heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşî de êvar baş. Xatirê ve êvar baş. Eyvallah baş.